Li ser banga Herekata Zimanê Kurdî li Stenbolê gelek rayedarên partiyên siyasî yên cuda û grûbek xemxûrên zimanê Kurdî bi mebesta hilbijartina dersa Kurdî li dibistanên Tirkiyeyê hatin cem hev û bal kişandin ser giringiya hilbijartina dersa Kurdî. Dersa zimanê Kurdî hilbijêra. Koordînatorê Giştî yê Herekata Zimanê Kurdî Fevzî Bulgan amaje kir, ji bo agahdarkirina xelkê ew bi hezaran broşûr û belavok amade kirine û heta heftê Sibatê li gelek navçeyên Stenbolê kampanyaya bo Kurdî dê bidomînin. Em dawa zimana xwe dikin, dawa perwerderiya zimana xwe dikin, vê dema kin de jî dawa dersa bijarî dikin. Mileta me yê piranî agahdar nîne. Tu eva dua teşvîqe dikî. Pekî îsal eva bandorê sa bijartinê, dersê bijartinê belkî zêde tesîr neke ama ji duva hişmendikî ji bo saleke din înşallah daye pêş de here. Hetanî mirinê em devam dikin. Heftê sibatê teqwîmê pereke. De Kurdî heta canê me bê bedena me de em ê ji bo zimanê xwe em ê bixebitin. Rêvebir û siyasetmedarên Partiya Dahatû, Hakpar, Hudapar û Herekata Azadî û hin weşanxaneyên Kurdî jî beşdarî kampanyaya bo zimanê Kurdî bûn û amaje kirin divê zimanê Kurdî bibe zimanê zikmakî yê perwerde û fermî. 2022 yılında bunun tartışılmaması gerekirdi. Şerm e ku em di sala 2022 yan de hê jî nîqaşa li ser zimanê kurdî dikin. Bêguman em piştgiriya perwerdehiya bi zimanê zikmakî yê kurdî dikin. Li nexweşxaneyên li Tirkiyeyê bi erebî û îngilîzî xizmet tê dayîn. Baş e, çima ji bo kesên tenê kurdî dizanin, bi taybetî jî bo pîr û kalan wergerên kurdî tune? Li balafirên ku bi gelek zimanan agahî tên dayîn, çima kurdî jî nayê dayîn? Divê hemû qedexeyên li ser ziman û perwerdehiyê bêne rakirin. İnşallah bu şeyleri kaldıracağız bizim bizi. Em dixwazin zimanê dayika bila bibe zimanê fermî. Em ji bo zimanê dayika hetanê zimanê dayika bibe zimanê fermî tekoşîna me dom bike. Zimanê Kurdî jî di Tirkiyê de weke zimanê Tirkî bibe ê fermî ê duyemî û bibe ê perwerdeyiyê û astengeyiyê li ber zimanê Kurdî êdî bes e gora bin. Xemxûrên zimanê Kurdî ji bo zêdetir zarok dersa Kurdî hilbijêrên li Fatîha Stenbolê broşûr û belavok li xelkê belav kirin û welatiyan derbarê mijarê de agahdar kirin. Weke dayikekî Kurd, weke jineke Kurd ez dibêjim malbat bila zarokên xwe re vê dersê hilbijêrin. Belê piçûk e, gavekî biçûk e lê gavekî zaf erênî ye. Hin malbat ditirsin, bila netirsin jî ev tiştekî qanûnî ye. Wezareta Perwerdehiyê de heye ew heq dane me. Em wî heqî bi kar bînin ku dest me neçe pêşerojê de hê pêştedir biçe. Ziman hebûna meriva ye. Ziman tune we bedena meriva boş e yanî hewe jî boş e. Li bo ya her kes bira zarokê xwe birmîse. Seçmelî ders we jî bira birmîse. Heta heftê Sibatê serlêdanên bo hilbijartina dersa Kurdî dê berdewam bike. Heta wê rojê jî xebat û kampanyaya bo zimanê Kurdî ji hêla saziyên sivîl ve dê bidome. Ercan Dağ, Kurdistan 24, Stenbol.